Piştî peymana 29 Çileyê pêvajoya entegrasyonê ya di navbera Rojava û Sûriyê de ango Şamê de berdewam dike. Li gorî peymana 29 Çileyê gelek saziyên leşkerî, îdarî û her wekî din entegre bûn. Li ser geşedanên ku li Sûriyê diqewimin temaşevanê hêja berpirsê Ofîsa Têkiliyên Giştî ya MSD'ê Hesen Mihemed Elî axivî. Hesen Mihemed Elî diyar kir ku ew ketine qonaxeke nû ya siyasî û dîrokî û got, Pêvajoya têkoşînê bi dawî nebûye, lê rêbaz hatine guhertin. Me berê bi hêza leşkerî û rêveberiya xweser hebûna xwe diparast. Niha êdî dem dema wê yekê ye ku em destkeftiyên gelê xwe di nava dewletê de êdî weke qanûn biparêzin û van bikin bi awayekî fermî. Hinekî te dî va meselê gorenkarî nerhet in. Ev meselê gorenkarî zîhniyetê dixwaze ji cem me jî nerazî bûn hebû yanî te dî ji rewşa xweserî tu biçî rewşekî entegre yanî te vaya hinekî hetanî yanî qebûl bibe guhertin wisa nerhet in. Divê ku em yanî em berê Rêbazê ku me berê civa me Kurd, civaka Kurd yanî merî çawa me berê diparast? Me civaka Kurd bi hêza leşkerî yanî qesede hebû û xweserî hebû me wisa diparast yanî. Yanî wicûda Kurdan yanî. Ê niha em ketine qonaxekî nû wicûda Kurdan em destûrê biparêzin, em qanûnê biparêzin yanî. Ji ber meseleyê eskerî meseleyê demkî ne, ne daîmî ne ye. Bû meselekî ewa koşka seroketî û dosyek û birêz Mezlûm Ebdî jî ser wê bisekine diha ew dibe yanî têgdina fermî dibe yanî. Ev dibe tiştekî nû ji bo Kurd. Yanî mesela ne em bêjin mesela Mezlûm Ebdî gurevekê bigire, ne mesela Îlham Ehmed gurevekê. Mesela ku doza Kurdî îdina Yanî mesafetek qut kir yanî ji kur hate kur. Berê ser me kurdan înkar hebû. Û niha jî em bûne cizekî ji dewletê ser. Yanî binê em ji kur hatine kur yanî. Yanî eva merî kanê bê çi birîkîmeke dikeve ser hev di. Ana ku kanê bî çiqasî rolê wan bilîzê ji bo welatê xwe saziyan çêbikî çiqasî tu kanî bî mesela dustûrê de hiqûqê de tu kanî bî dustûrê de mafê xwe biparêzî bikî dustûr yanî qanûn. Vana îdin têkoşîn îdina dikeve vî alî têkoşînekî nû çêdibe, rêbazê wê çêdibin. Yanî niha em ketine pêvajoyekî xebatekî pir mezin, têkoşînekî ji berê dehqat meztir li pêşiya me ye. Yanî îdina em ê di avakirina Sûriyê nû de cî bigirin. Dibêjim di dema nû de îdina yanî ev têkoşîn me kir ne ji bo em îllah îllah heta heta şer bikin yanî. Me şer kir ji bo ku em bigihîne pêvajoyekî aramî, pêşerojekî baş ji bo Kurdan û ji bo nifşên ku têne kirin were. Niha deriyên wê vebûne. Yani li bakur derî vebûne yani ev pêvajoya seroketî dest pê kirî. Gavê hezar gav ji gavê yekê de dest pê dike yani. Em va tecrüba xwe birîkîma xwe têkevine nava dewletê û em ew bikin Ev wê hinekî hîn demokratîzekirina dewletê zêdetir bike. Te niha rewşa ni encamê yanî va têkoşîna ku çêbûyî niha em dikine siyaset him li Bakur him jî Rojava. Hêviyên xwe em mezin bikin. Têkoşîn xelas nebe. Ev pêvajoyekî nû ye ji bo gelê me. Geres di vê pêvajoyê çawa pêvajoyên.